Evo BBC radyoyu dengi geldi ben. Şinavêndan nûçeyan a radyoya dengê gelden baş îro sehê çilê 2024 sêşemli Brükselê saat 8 li Amedê de gudarên jemê nûçeyê serê spê pêşkêş bikin dem de manzadiya rêbera xwe ye. Siyasetî li ser gelî Kurd temeşandin esas da di şahsiyetî Reber Apû da temeşandin. Na Reber Apû çi got? Paraznamê min bigehekî dere ez li wê dere. Reber Apû şahsiyetî azad e. Bi fikrê xwe, bi felsefê xwe, bi têkoşinê xwe ew di xwe de çekiriye. Bi paradigme jî vaya daya dest însaniyet de. Lazım e daha xurt çalakî dem pêşxistin. Milyon lazım e bimeşin. Ve sibehê li ser ya hewlêr güwêr ager bi parzûngehekî neftekez sêkez birîndar bûn. Berdevke bergiriya şaristanî ya hewlêrê karwan Mirawdalê ragihan ku vê sibehê li parzûngeha neftê ya Emîn ya li ser ya hewlêr güwêr şewat derketiye. Li encama şewatê de sêkez birîndar bûne û ev ragiran nexweşxaneyê Mirawdalê diyar kir ku heta niha wan nekariye şewatê bi temamî kontrol bikin û hewdanên wan yên ji bo memirandinê berdewam dikin. Devleta Tirk navçeyên Afrînê û Tirrifatê toparan dike. Diwan kêliyan de Devleta Tirk êrişî navçeyên Afrînê û Tirrifatê dike. Hat zanî Devleta Tirk gundê Belûnê ya girêdayî navçeya Tirrifat û gundê Şewrax ya navçeya şera ya kantora Afrînê toparan dike. Derbarê toparanê de agahî bi dest neketin. Cihên ku artêşa Tirk digot navên dem PKK'ye ne malên gundiyan bûn. Cihên li herêma Amediyê ku Devleta Tirk gotibû navên dem PKK'ye hatire bombebara kirin eşkere bû ku mal û axurên gundiyan bû. Devleta Tirk bombe li cih û warên sivîlên li Başûrê Kurdistanê dibarîne û piştgiriya PKK jî hevdû de gundan bala bike. Balafirên şerîn Devleta Tirk di 16 çilê de bombe li gundên Spîndarê, Mijê û Kevnê Mijê yên Amediyê barandin û gotin bombe li navên dem PKK hatine barandin. Wa jî vê îddia û daxuyaniya Devleta Tirk derew derketin û eşkere bû ku cihên hatine bombebaran kirin mal û axurên gundiyan e. Gundî hîna jî nikarin biçin gundên xwe. Rayedanên PKK nahêlin gund li cih û warên xwe vegerin. Devleta Tirk di 25 çilê de li gundê Sergelê Amediyê çîftlikler di 26 çilê de li gundê Kevnê Mijê navendeke tenduristî û balafirên şer bombebaran kir. Li gel bombebarana giran bi tank û hawanan jî herêm topbaran kirin. Di vê naberê de rayedarên PKK hişyarî dane kêyayên gelek gundên li deşta navbera Amediyê û Şeladizê û ji wan xwestinê ku demeke nêz de gundên xwe vala bikin. Xelkê wergehê Rûstem Cudî Maxmûrê ji biştê Tirma 2023 lê di çalakya nûbeta azadiyê de nûbete ji bo azadî Rêbera Apû bi biryardariyek mezin dewam dike koma sûh nihan çalakî de wergirtin. Çalakî li saziya ciwanan pêk tê koma nû bi daxuyaneke çalakî de wergirtin. Li ser navê koma sûh heştanya çalakî de wergirin Teybet Mijînî endama Mirza İşler axivî bahsa tecîdê û bandora wê kirin.
وی گلی کرد وی گلی ورگه ام همی سرپیوی ام همی چالاکیو بردوام بکی امی چالاکی خوش بردوام کی حتی آزادیو فیزیکیو ربرتی حتی داویجا امی پشگیری گرتیگه ها فیزیکیو ربرتی ام اساس بگیری ام همی سرپیوی جبلی برخوادان تر دیل پیشیو منینه مربوط انگرتیو همی بلا ببین یک همی روون سرخوا مربوط شهیدو گله ولود پاریس همی لازم روون سرخوا این چالاکی دم همی و سلاف دکی انسان گرتیگی ها دو سلاف دکی گریلوی خوش سلاف دکی ام همی پشگره وانی اما حتی دوی پشگره وی اما حتی دوی پیشو پاوی اما حتی دوی بردوام بکی چی چالاکیت ببلا ببه فت کورد بانگا تevli buna meşahevde sıbat ya diru kikirin. Dısal bekere komple navne tevi ya bazı sıbat develi bajarı kölüne Almanya havde hemhe meşamezin beli darxısın. Gele kurd bejön cuvanen xwe u dosten gele kurd xwe ji bu meşadiriş amade dikin. Federasyona Kurdistaniyen Almanya fet kurji banga meşamezin havde sıbat kir u god verin em behevre berhi seferberi beherikin meşa kölüne ya havde sıbat verir darxısın. Vek Kurdistaniyen Azat Roşilat Almanya vek Federasyona Fetkur em seferberiya azadiya reberapo şikestanına tecridi bangavaziya meşa diroki ya kolne havde sbat edikin em banga hamu Kurdistaniyan hamu dosten Kurdan biset hazaran em dibêjin em biçin tevli meşa diroki ya kolne bibin tecridi bişkirin. Siyamen muayene gud emet hola xwîna ciwanên xwe ji celedan lînin. Hevserokê Partiya Jiyana Azada Kurdistanê pijak Siyamen muayene li ser medya dijîtal X peyamek li ser dardekirina çar ciwanên Kurd ji alî devleta Îranê ve belakir û destşankir ku ji bo bidawîkirina dîktatûriyê têkoşîna şoreşgerî bûye tiştekî neçarî. Siyamen muayene gud ji bo bidawîkirina dîktatûriyê têkoşîna şoreşgerî bûye tiştekî mezin. Ji Ferhat, Ferzet, Şirin û Elî heta Pêşman, Mihemed, Muhsin û Vefa em hemûyan birêzar bi bir tînin em ê tola xwîna ciwanên xwe ji celedan hilînin. Tevgera azadiya civaka Kurdistanê jî dardekirina çar ciwanên Kurd ji alî Îranê ve şermezar kir. Tevgera azadî ragihand ku ev bela dardekirinê û bêhelwestiya civaka nav dewletî û saziyên wê yên bi navê mafê mirovan pişrast dike ku ji bilî berjewendiyên xwe herkes dibin sîwana sîstemekê de ye tu tiştekê di mala wan nekşandiye û girîng nabînin. Rejima İranî li Avrupayê jî hate şermezar kirin. Li paytaxta Fîlandiya Helsinkî jî devleta İranê hate protesto kirin. Kurdên li Helsinkî û rêxistinên Kurd bi pêşengtiya rejêdekê li ber konsolosxana İranê kom bûn û devleta İranê şermezar kirin. Çalakî bi duruşmayan bidawî bûn. Pınar Tekin gud eme iradeya gele xwe hem berî hemî jî piştî hilbijartinê biparisin. Hevseroka Bajarê Amêdiya Dem Partiya Pınar Tekin diyar kir ku desthilatdariya AKP MHP bi cihkirina hilbijartinê li Kurdistanê li payî lîstikên qirêj e. Hevseroka Bajarê Amêdiya Dem Partiya Pınar Tekin têkildarên mijarî ji alê feraxiyê gud desthilatdariya AKP MHP di du serdemên derbasbûyî de weke dewama plana şark îslahatê destanî ser îradeya ger û rezaleta qayûmkirê pratîkê de. Niha jî ketiya payî lîstik û hîleyan lê desthilatdariya AKP MHP ve li kar be li Kurdistanê ser bikeve. Pınar Sakık Balkşan ser yerîngiya hilbijartinên herêmî yên Sûyekê Adarê û got divê em baldar û berpirsiyar bin divê em hemû lîstik û karên qirêj yê desthilatdariyê teşîr bikin. Em ê bi gelê xwe re bi vê pêvajiyê bimeşînin. Ji ber vê yekê gelek kar dikeve ser milên gelê me weke Dem Partî em karê xwe li ser daniyan bimeşînin. Em soz dike ku îradeya gelê xwe hem di hilbijartinê de hem jî piştî hilbijartinê biparêzin. Piştî serdana serokê Mîtatif İbrahim Kalın PDK hevdîtinên bi yenê kerê rawestandin.
Ajansa Rojnik Ragan ku biryar hebu ku PDK û yereke roja çarşemê derbarê Kerkûkê de bicivin û li ser pêkarina îdareya xwecihî parêzgereke Kerkûkê û Mosulê gotûbê hîç bikin. Lê ev civîn li ser fermana Mesûd Barzanî hate betalkirin. Ajansa Rojnikê destşankir ku serokê Mîtatîrk İbrahim Kalın beriya du rojan çû hewlêrê û li gel serokê PDK Mesûd Barzanî civiye. Li civînê de yek ji mijarên serokê yên hevdîtina Kalın û Barzanî îdareya Kerkûkê bû. Serokê Mîtê ji Barzanî re gotiye ku ev naxwazin PDK li gel yeneke îdareya Kerkûkê pêk bîne. Piştî vê peyama weke fermanê Mesûd Barzanî jî bi bahaneya ku ji siyaset û helwestên yeneke bi fikare pêvajoya guftugûyên PDK yên bi yenekê re li ser îdareya Kerkûk û Mosulê betalkirine. Li gorî agahiya rawestandina hevdîtinê PDK û yereke girêdayî helwesta yereke ku li hemberî daxwazê dewleta Tirkiye dayikir yên dijberiya PKK çok danayîn ne û nakeve enya PDK û dewleta Tirk yani yeneke li hemberî daxwaza hevpariya Mît û PDK serî netewîne. Serokê Mîtê İbrahim Kalın li hewlêrê nûnerên Tirkmenên Kerkûkê re jî hevdîtî kir û ji wan re gotiye bi PDK û Ereban re îtifaqê bikir lê bi yenekê re îtifaqê nekin. Li Parêmana Awropa Konferansa Jinên Êzidî were darxistin. Sîwana Meclisên Jinên Êzidî pêşengî ji konferansê re dike bi hevkariya navên da Yekîtiya Komîlên Êzidiya Sihê Çile îro li Parêmana Awropa Brükselê were darxistin. Ji berdeka Sîwana Meclisên Jinên Êzidî nûjiyan Günayî li ser konferansê û armancavê wiha got. Ji bo şengal bibe herêmeke bi ewlê di astana netewî de gavên barbiçav pêwîstin. Fermana hevdû çaran ji alêdayîşê û hevkarên wê ve di sisiyê tabaxa 2014 de li Şengalê li ser civaka êzidî pêkat. Ev qirkirin bû û divê wek qirkirin bê qebûlkirin. Civaka êzidî re bi bêriya xwe sazî û lêxistinên xwe avakirine û bi parastina cewherî civaka xwe destkeftiyên xwe diparêzin. Divê şengal weke herêmên ewle xwedî parastina cewherî û rêveberiya xwe ser were qebûlkirin. Ji bo vê jî divê di astana neteweyî de gavên berbiçav bên avêtin. Hat diyarkirin ku piştî konferansê bi beşdariya nûnerên partî û saziyên civakî û mafê mirovan wê panelê ji werên pêkarîn di panelê de gelek parêzer, siyasetmedar û pisporên nav neteweyî jî cihva bikirin. Konferansa siyemîna tevgera ciwanên şoreşgera kantona Afrin û Şeyebayê bi dawî bû. Konferansa ciwanan bi duruşma bi vejîna ciwanan xwe rêxistin bike û rêbera xwe azad bike a ku li hola mîtan a ehdasê hat kul darxistin bi nirxandina rewşa rêxistinê û rewşa ciwanan berdewam kir. Di nirxandina de behsa pêşxistinên şoreş hate kirin her wiha pêşxistina qada perwerdê her wiha ji bo azadiya rêbera Pula Öcalan û rizgarkirina Afrinê xebat û çalakiyên zêde bêne darxistin. Dûre ji hêla endamê tevgera ciwanên şoreşger Faysal Germiyan ve axaftina dawiya konferansê hate kirin. Her wiha endameke tevgera ciwanên şoreşger soza tevlîbûna nava PKK da. Konferansa tevgera ciwanên şoreşger bi pêç erjewnaber û sozdahîla xebatê ji hêla endamên meclisê ve bi dawî bû. Azadiya rêbera xwe weke azadiya tevahî mirovaniyê ye. Tevgera ciwanên şoreşger di nava her şer û merçedê ji bo azadiya rêbera xwe têkoşînê bike û di berxwedarê de bi ısrar be. Her du mehan carekê çalakî werin birêxistin kirin û perwerdeyê îdeolojî bên dayîn. Tevgera ciwanên şoreşger de pêşî li belavbûna maddeyan hişbirê bigire. Ji bo naskirina ola êzidî de perwerdeyê bimeşandin. Di dawiyê de 23 endamên meclisa tevgera ciwanên şoreşger soz dan ku xebat û têkoşîna xwe bimeşîne. Metirsiya Daişê ya li ser kampa Holê dewam dike rojnamevan hîvda hebûn li ser êrişên dewleta Tirk û metirseçê tên Daişê ya li kampa Holê nû çêşîroviyeke amedekirî û dibêje kampa Holê ji aliyê Komseriya Bilind ya Netewên Yekbûyî
ünü sehre ve sala 1991 kandi hati avakirin. Bişel ayn İsa kampekeder hati avakirin şeniye gerek malbatên Daişî li kampa holê hatine bicîkirin. Li devleta Tirkiyê ne hicotma 2019 de êrişî girêsîpî û kampa ayn İsayê kir. Bi dihan malbatên Daişî ji kampê reviyan pişê jî ew kes li kampa holê hatin bicîkirin û şeniya kampê gihîşt bû 80,000 kesî. Rojnavarên hevdeh hebûn dibêje li kampê doktor û nexweşxanê jî hene. Dirêxistinekirina şanên Daişê û perwerdekirina zarokan bi hişmendiyê Daişê jin roleke mezin dilîzin. Li kampê bi zarokên 14-15 salî gelek jin û bi rengê zewaca olî têne zewcandin. Dibêjin ku dixwazin hejmara xwe zêde bikin û Daişê li kampê jinû ve geş bikin. Gelek caran gefan li jinan dixwin û wan bi zorê dizewicînin. Qesedê YPG û hêzên ewlekariya hundirên ku ji aliyekê ve لبری شند دولتا ترکیه نسر هرمه ترکوشن لکامپ هولیشی لهمبری داعشی دراوتی کشنیدنه. در انجام اپراسیون هزین اولکاریا هندرده لکامپ هولی gerekçete amurên taqamenê çek û herî dawî tûnerek çeperên şer du kesên bi êlekê bombeyî hatin girtin. Dewleta Tirk ji bêrawastandin êrişan dike netewên yekbûyî hêzên nav netewê û ti dewlet xwe nadin ber berpirsariya kampa holê. Dewletên ku welatiyan wan li kampa holê girtîne jî xwedî li wan dernakevin. Ji aliyekê din operasyona hêzên ewlekariyê de du heşt şaneyên veşartî yên çeteyên Daişê hatin girtin. Bi vê re hejmara şaneyên veşartî yên li kampa holê hatin girtin bû 29 kes operasyon hîna devam dike. Li navçeya Dikiliyê keştiya masîvanan bi navbû sê kesan jan xwe ji desta du kes jî windane. Li devera Salîh Leraltı ya navçeya Dikiliya İzmirê saat derdora şev du duan de keştiyeke masîvanan bi navbû sedema bi navbûna keştiyê hat zanîn. Ji deh kesên di keştiyê de Oğuz İrkit, İzmet Ağda û Orhan Pancar jiyana xwe ji destan. Medine Karaduman û Gökhan Çakır jî windane. Hat zanîn ku 5 kesên di keştiyê de jî hatin rizgarkirin. Li seriya geber û oramare aşotketvare bi temamî hat girtin. Li Celimêr ku navçeyên wê barîna berfê ev pênc rojên bêhnaber dewam dike. Ji ber barîna berfê li seranserê bajêr riya 113 gund û 242 gundikan ji çûnhatinê re hate girtin. Tîmên rêveberiya Taybet a Parêzgehan li 280 bajarokan ji bo hatin çûna vekirin xebatên ji bo vekirina riyên zêdetirî 75 bajarokan berdewam dike. Li navçeya Geveriya li ser riya Oramer ji ber barîna berfek zêde ketiye. Ji bo vekirina riya ku ji ber barîna berfê ji çûnhatinê re girtî bû xebat hatiye destpêkirin. Hatiyarkin ku berfa ku rê ji çûnhatinê re girtiye bilindahiya wan cîhan heta 7 metreyan bilind bûye. Ji ber tarîbûna